Krîza aborî li Herêma Kurdistanê mehek û du meh û sal borandin. Mûçe kirin nîv mûçe û qerdar û xudanqer li hev kirin û kar û kesabet kirine hizret. Li vê dawiyê û piştî bihêvîbûna mûçexoran ji hikûmetê, karê çandin û sexbêriya rez û bêstanan dest pê kiriye û şax û berên req li çiyayên qezaya Akrê wekê salên berê bi xudan ketîne. Piştî ku xelk hikûmetê bêhêvî bûy, bû va nisbeta ratiba, nebiya heyvek û du heyv, eva ta du sê sal e. Alem mecbûr e, evê rez heyî dibixwe rezê xwe sax bêrket, evê rez nebîtin mecbûr e çî dibixwe rezekî dike danîtin. Û dîf vê evê çendê mûçe heta têne danîş bez yê dibiye nîv mûçe. Lê du salên derbasbûyî piraniya evan bêstanan çol û beyar bûn. Lê niho bi zibare xelk di nav de tê dîtin û tirsa wan ew e ev sale rez û baxên wan têr av nebin û li avê jî bibîte qeyran. Alemê xwe rê bîstanê xwe berdibûne ve bes nûke ew e li ku meaş neyên xwe rê berê xwe da bîstana ve yê saxbêriya bîstana dikin û av danê dikin û ev sale çêdibît hewa gurav zîne gete vê heta nûke 70 roja got ke çêdibît bîte 10 15 roj. Bomya çînîn de tamata çînîn de hindeh çêdî em nala hîviya meaşan ne em çêlar hat girîn em heywanan hat girîn em bîstana dikin em felahîn. Ew dibêjin, Piştgermî li rez û bax û berhemên xumalî wefadartir ji çaverêbûna serê mehan e û ji ber xirabiya rewşa jiyanê neçar in hewara xwe bigihînin rez û baxan. Hikûmeta me cara maaş baş dan. Alemê xêrî rez berdane ve, bîstan berdane ve, heywan firot, çêl firot, çûn bûne xwedan ratib. Nûke şeş heyva, heft heyva carekê ratibî didenê. Helekî dike ji zor nefse bîstan û heywan û çêl û bîstan û rez û. Na wala rez û bax û çêl û heywan û bixwe çêket xwedan ketin û rez û çêketin û bîstan û çêket babê hikûmetê çêtir e. Hikûmet ah ve. Berî du sal û hikûmeta baş bû, piştî hingî hikûmet çû. Şeş heyv û heft heyv û carekî ratibî din. Şipirzeyî û lezatiya kolîn û girtina erd û zeviyan li bal hin gundiyan, darên bi berhem zêdeyî pêtivî hatîne birîn û sirûştê çiyayî têk daye lewma xwediyên tirş û tewalan dixwazin yasayên daristanê bihêne parastin û çavdêrî li bal aliyên peywendîdar li ser bihê kirinê. Guhdar Zêbarî, NRT, li sinûrê qezaya Akrê.